Silav û rêz merheba ji we re. Ez naxwazim dirêj bikim, muxtasar ez ê deng kim manê em vîdeo dirêj nakin û manê ez fikrê xwe vegîrim. Ez gihîştim mal, ez şixul hatim berî vê bi saetkê. Min Facebook vekir min ser rîsale ku ji min hatî. Medmûna rîsalê muxtasar yanî kesin muhtac hene wadê xwe şikîne hacetin yanî li Sûriyê ne em tehdîd nakin li ku ne. Elmuhim hewa qoloyê ye em karin wana musaede kin şebab havilid me hene em karin nav hev de her yek meblag biçûçik bişînin ji wan re. Bes min niha vîdeo çêkirî ne mene ez bara bîm wela hero em kê aîla kê dem kir lê elhamdulillah me teqsîr nekirî heta em pê konin pê nikonin jî em nikonin. Bes tiştî min xwest ez bi we gînim hero şexsek tenê nikonê yani nikonê alîkariyê pir kesa re bike. Lena hev şexsa vayî li Ewropa mesela ki ez bim wila kesnî din bê mesela ge hero ne cema'a bê yani ne pir bin nikonin yani. Û mecmua jî gerek mezin bê. Fe û îtîfaq jî çênabe. Fe lilesef bi ser nabe yani. Fe fikrê hatî min vê vîdeoyê naga tu lê sêr dikî. Kanalê min YouTube erbah jê tên. Yani ez pero jê dibim. Elanat tefeîl bûne û ez pero jê dikişînim. Vê vîdeo çi merbah ser vê vîdeo werin ez dikim teberru. Heta hev vîdeo li ser qenatê. Şolê deha sala bimîne. Tamam. Hev vîdeo ê halat el xeyriyê ne. Ê halat el musaadat. Fetiştî ez wa dixwazim hûn karin bi min re alîkariyê bikin bidûn hûn pere têkinê. Bes feqet vê vîdeoyê ne rabête ginde nesix ke û bişîn ji hevalat xwe re ser WhatsApp. Bişîn ser grûpê aîlê, bişîn ser grûpê hevalo. Bişîn ser daxîn ser Facebook. Ev kar pir in em karin pê alîkariyê miletî xwe bikin lê em em pişt hevde biskinin. Bes em pişt hevde neskin em nikarin. Ez îro bi tenê ez nikarim alîkarî bikim ji berîkê xwe. Lano ez jî îltîzamat ser min jî hene. Heta em karin em teqsîr nakin. Bes wextê ge hero em bibên meselen ekê bi tenê ji berîkê xwe de ez nikarim. Tu jî nikanî. Hûn giştik nikanin. Bes tu kanî vê vîdeoyê neşir kî ser Facebook. Manê hevalî te lê sêr ke. Tu kanî mesela naka taliq kê yazmiş kî û like pê dî vîdeo manê vîdeo rind neşir bibê. Leno qanûnê YouTube her te like pê dî vîdeo her likeat pir bibin. Taliqat li ser bibin hew vîdeo intîşar dibe zêdetir. Em nizanin belkî ev vîdeo pêgînê milyonek muşahede jî. Belkî pêgînê 100,000 muşahede. Mebalixê dige ez ji YouTube dibim pir hindik in. Leno muşahedetê me hindik in. 500 muşahede, 700 muşahede, 1000 muşahede, 10000, 10000. 10000 muşahede pera nîne. 10000 muşahede çi tîne? 7 8 euro tîne. Kêmtir jî 4 5 euro tîne. 4 5 euro ne pere ne. Bi nisbê ji ji vê vîdeo re gemkê musaade bikin. Gerek e muşahedet ser vê vîdeoyê pir bin. Gerek e vîdeo neşir bibe. Geheger geheger em dixwazin meblagek rind kom bibe. Gerek vîdeo deam bibe ev vîdeo. Taban fikra min xwest ez vê fikrê çêkim leno ez wekî min nakub dest pê gotî ez nikarim ez nikarim tim ez ji kîs xwe ji berîkê xwe ez nikarim leno wedayî min jî ne ez ne zengîn im. Perê min tune ne. Ez însanekî darim dişixulim têm malê xwe ez yê dob umrê xwe îdare dikim. Tamam. Û em giştik wan. Xwestan ba'dî vê herbê li Efrîn Sûriyê çêbûyî milet gîwa bî. Her yek xidanê xwe hene her yek kesî xwe heye alîkarî gînî dike. Bes miletin jî heye kesî xwe li vir tune. Hew mileta muhtacê me ye. Em mesûlê wî miletî ne. Em miletî Efrîn em mesûlê wî miletî ne. Em her yek bi çi alîkarî bikin rind e. Tamam. طبعا ez اعتذار dikim ser enwanê vîdeo. Leno enwan min hona yazmış kir manê ge hûn têkevin vîdeo. Ez enwan hona yazmış nekim kes nakevin vîdeo. Tamam. Bitmenne bitmenne vê vîdeo hûn deam kin û her 5 meha 6 meha em karin ew her meblex bû 50 dolar li ser 50 euro em karin wî 50 euroyî em ê live vekin pêşwekin euro 50 euro vê vîdeo anî em derxin em bişînin ji keskî mihtac re. Û tiştî em pê korin hev. Bitmenne ge efkarên din li cem we hene hûn karin terh kin ji me re ozmîş kin. Em kane bin dîsa çêkin û dîsa alîkariyê hev de bikin. Saeta we xweş, silav rêz ji we re.